Di sedsaliya Saykizbîko de kesayetiyên serbixwe û nivîskar û ronakbîrên Kurdistanê bi hemahengî li gel partiyên siyasî yên Kurdî ji her çar parçeyên Kurdistanê karnevaleke girseyê lê bajarê Kolnê yê Almanyayê li dar dixin. Ew karneval dibin diruşma ji bo rojeke serbixwe di roja çardehê vê mehê de an ku sibe lê meydana Hewîmark tê li bajarê Kolnê yê Almanyayê demjimêr yekê nîvro birêve diçe. Komîteya Amedekar ya ku ev çend mehin ji bo vê karnevalê kar dikin, ragihand ku wê hejmareke mezin ji hunermendên Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê beşdar bibin wekû Feqê Teyran, Hesen Şerîf, Birader Miskî, Hanî Evîna Welat, Seîd Gabarî, Zibêr Salih, Ronî Cezrawî, Caniyar Kobanî, Rûbar Şîno, Aslîka Qadir û gelek hunermendên dîtir. Herwiha wê nûner û endamên hemû partiyên Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê herwiha partiyên Almanyayê amade bibin. Komîteya Amadekar di rêya rûpelên xwe yên Facebookê herwiha di rêya rûpela ji bo rojeka serbixwe ya li ser tora komelatî Facebookê bang li hemû welatiyan kirin ku di wê karnevalê de amade bibin ta ku li gel hev rêkeftina Saykizbîko şermizar bikin. Dê 16 gulana sala 1916 de rêkeftina Saykizbîko di navbera siyasetmedarekî Fransî bi navê François George Bîko û diplomasiyekî Brîtanî bi navê Mark Sykes hate îmzekirin û bu wê rêkeftinê Kurdistan di navbera çar dewletan de hate parçekirin. Ku Kurd tek netewa herî mezin li cîhanê bê maf û parman e.